Di civaka Kurdan û bindestan de bav tim li ber çavan hûte, xurt û desilatariya bavan a di hundir malbatan de derûniyên cihêreng yên têkçûnê bi xwe re çêdike. Atmosfera derûniya têkçûnê hem hêrsê û hem jî di derheş binheşte dîwarên kuştina bavî digorîne. Wekî em dizanin di tezên Freud de arûzeya law tim arûzekirina bavî ye. Dixwaze têkevin dewsa bavên xwe. Her wiha di bingeha radkirina an jî kuştina bavî de asas hurmetdayîn û heyranî tê de veşartiye. Em vê rastiyê bawayekî şêmber nabînin. Lê bi şêwazeke derheş binheş ve ev rastî tim hatiye binpêkirin. Dildarbûna li dijber bavî û arûzekirina kuştina bavî esas hurmetbûn û rêzgirtin e. Rêzgirtineke û hurmetbûneke veşartiya ku hatiye dewsandiyê. Di civakên bindest yên malbatên wan qelebalix de bav kesekî psîşîk û patolojîk e. Bav desilatdar, xwehez û berjewend e. Malbatên wiha qelebalix zarokên wan jî ji gelek hêlan ve têkçûyîn e. Çimkî di malbatên qelebalix de hemû endamên malbatê zarok bi destûra dê nayên dinyê. Gengazê ji wan zarokan jê hinek bi şêwazeke destdirêjiyê hatibin dinyê. Malbateke xwedî 11-13 zarok normal e ku ji wan zarokan hinek jê bê destûra dê hatibin dinyê. Yanî bi hezkirineke ewqa zarok ne gengazê çê bibe. Loma destdirêjî di malbatên qelebalix de serdest e. Bi gotineke din bav tecawuzê dê dike. Çimkî piraniya bavan desilatar û zordarin. Loma dê bê dilê xwe dibin bavî de radizê. Ne bi dilbûna razanê ji xwe tecawuz e. Belê gelek caran dayîkên me hatine tecawuzkirin û ji terefê bavî ve. Zarok û malbatên bi vî awayî mezin dibin jî piranî ji hêla derûnî û ruhî ve rûxandîn e. Helbet sersebebên zayendiya baviya li dijber dê pêk tîne ji ber nezanî û netêrbûyînê ye. Milletên bindest ji gelek hêlan ve kêmin, netêrin. Lê herî zêde jî di warê zayendiyê de birçî, çavbirçî û netêrin. Loma şabûnên wan jî patolojîk e. Ew bi xwe psîjîk in, bipirsgirêk in. Bindestiya Kurdan û serdestiya bavên paşferû zarokên patolojîk bi xwe re zêde dike û çêdike. Bav hişk e, bav nêr e. Nêrbûna xwe ya kufikî li ser bedena jinê bikartîne. Çiqas em bi van rastiya zanibin jî, talî arezûya li hember baviya zarokan jî tu carî naqede. Arezûya li hember bavî ji ber ku bav xurt e, tirs e, desilatar e. Zarok dixwazin têkevin dewsa bavên xwe ev xewn û xeyalên wan in. Çiqas em red bikin jî paradoksa arezûya baviya gerdûnî tu kes nikare ji holê rake. Tu kes nikare heqîqet û rastiyê di derheşte veşartî bihêle û bitefîne. Çima min ev qas behsa bav û malbatan kir? Çimkî pirtûka nivîskar Nûroj Munzûr a bi navê beytikên Nifiran mijara helbestan piranî bi vî paradoksê hatine nivîsandin. Mijara helbesta ne çîrokim ne jî helbest, tecawuz e, tecawuza bav e. Helbet gelek helbestên cihê jî di berhemê de hebûn. Lê atmosfera naveroka pirtûkê bêtir li ser vî esasî hatiye avakirin. Çimkî babeta metnê jin, malbat û dayîk in. Em li çend risteyên xwe yên li ser mijara bavî hatiye nivîsandin binêrin. Ne çîrokim ne jî helbest. Zarokên wî welatî ne peyvî ne qet. Her şev fîlma destavîtina diya xwe temaşekirine. Wekî min li Jorjê bes kir, nivîskar rewşa bavên desilatar û malbatên qelebalix berbiçavî me dike.
د مالباتên qerebalix te gelek zarok îhtimaleke mezin bi awayekî destdirêjî çêbibûn nivîskar jî di metna xwe de analîza vê heqîqetê û analîza civaka bindest û malbatên qerebalix dike. Lêbelê di rastiyê de arezûkirina bavî de hem nefret û hem jî hezkirin heye. Helbet nefret ji hezkirinê durusttir e, çimkî di hezkirinê de îhtimala sextebûnê heye. Lê nefret hesteke rastgo ye, hezkirin ne hesteke rastgo ye. Xapandina hezkirinê, mecburiyeta hezkirinê dibe ku çêbibe, lê têgeha nefretê ne wiha ye. Di nefretê de masumiyet heye, lê di hezkirinê de gengazê masumiyet dirûbe. Nefret xwe ye, xwebûn û resen e, lêbelê di hezkirinê de îhtimala dirûbûnê gengaz e. Nivîskar hestên xwe bi şêwazeke rastgo û nefretwarî vebêjiyaye. Qet xwe nexapandiye. Di hestên rastgo de rastî û heqîqet veşartine. Helbestvan rastiya arezûkirina bavî û hestên heqîqî û nefretwarîn têyîsandiye. Bi vê helbesta xwe bûye neynika civaka xwe. Bêminet xem û kulên hatine jîn vebêjandiye. Strana zarokatiya me, her qozikên mala me cihê pehînên bavê me, her qozikên mala me cihê lêdana diya me. Wekî risteyên din em têdigihîjin nivîskar behsa malbatan û derûniya malbatan a li ser zarokan dike. Civakên bindest wiha mezin dibin, loma ducar bindestin, hem ji hêla xweyî û hem jî ji hêla yên din ve bindestin. Mêtingeriya li ser serê wan du car e. Heke wiha be ne gengaz e. Malbatên wiha nebin mijara psîkoanalîzmê. Zarokên di malbatên wiha de mezin dibin piranî ji hêla derûnî ve psîşik û patolojîkin. Durhey wan de birînên nayên kêlkirin vebûne. Dirûtina wan dijwarin, çimkî di derheş binheş de birînên kûr vebûne û hatine dirûtin. Hatine pînekirin. Naçirin, dema ku diçirin ji tam diçirin. Belê helbesteke bingeha mijara wê hem civakî û hem jî psîkoanalîtîk e. Bi şêwazeke rastgoyên hatiye vegotin. Zeman hatiye terbiyekirin. Zeman di kêliyên destdirêjiya bavî de lal û ker bûye. Saet û zeman parçe parçe bûyî zeman hatiye rûxandin. Dest û lingên zemên hatine şikandin. Li dijberên heqî û rastiyê çokên zemên têk çûne. Paşê zeman bi xwe dihese û vedibêje. Rastgoyeke hêrsîn û bi derbên giran mohra xwe li rûpelên helbestê dixîne. Zeman dibe heqîqet û rastgoyeke hêrsoyîn. Neheqî li ser rûpelan dişewite. Gotinên derheşîn hukmdariya xwe li kirdeyê kiriye. Rûpelên helbestan dadê vedibêje. Dadger lê guhdar nake. Parêzerê helbestê xwe radikişîne. Lê dadger qelema xwe dişkênîne. Rûpelên helbestî û çîroka me di qoziyeke tarîxî de mayînde dibe. Bavê min ê ne bav, ê ku her gav cihê qûna wî germ, ê ku her gav di serşuka weke hemamê de bang dida diya min. Sano were pişta min miz bide. Wekî risteyên din nivîskar desthilatdariya bavî bi şêwazeke şêmber û nefretwarîn berbiçav dike. Resmê malbatekî xizandiye. Tabla malbateke rûxandî û malwêranî hatiye boyaxkirin. Em jî temaşevanên vê tabloyê ne. Em li pêşengeha malbateke rûxandî de şahidin. Helbet li gor vê helbestê bav yekê mêtinger e, desthilatdar e û dagirker e. Belê dagirker e, çimkî mêtinger û dagirkerê jinê ye. Zayendiya xwe li ser bedenekî mîna mêtingeran, dagirkeran û desthilatdaran pêk tîne. Hebûna xwe ya genî li ser bedena jinekî ferz dike û xwe heyî dike loma dagirker e. Beden ji bav re bûye meta metaya zayendiyê, ne a hezkirinê. Li ber çavên bavî beden laşê jinê bireser e, ne kirde ye. Ji kirdebûnê derketiye bûye biresera metayîn a pêşabûnê. Loma xwînmijekî zayendiye. Dagirkerekî zayend e. Helbestvan vebêj diyar dike û dibêje tu ne bavî, ne bavî minî.
me berê jî gotibû redkirina bavî arezûkirina bavî ye çimkî li gor tezên Freud ev rastî tim heye. Di redkirinê de hezkirin û hurmetdayîn heye çimkî ciyê otorîte lê hebe dê hurmetdayîn û dildarî jî hebe. Zarok tim dixwazin tê kevin dewsa bav û dê. Di her redkirinan de xwestek, daxwaz û arûzeyên veşartî hene lê em bi vê rastiyê nizanin çi çaxa derheş hukmdariyê li kirdeyê dike ya wê çaxê bilêvkirin û derzên derheş xwebera nava metnê dide û em tê digihîjin rastî û heqîqet xwe didin der. Werhasil mala me bibû tîmarxane. Di vê hevokê de deng û sewta vebêj heye, qêrêna dil û hindir e ku kes nebihîze. Vebêj mala xwe dişibîne tîmarxaneyan, tîmarxaneya ciyê dînan. Di mekanên dînan de qet li hev guhdarkirin tune ye. Loma dişibin zarokan, zarokên dema monologên xwe pêk dîne. Dema zarok dicivin, kom dibin, bi hevdûra diaxivin, tu kes li hev guhdarî nakin. Monologa zarokan ev e. Her kes ji hêla xwe diaxive. Lê li hev guhdarkirin tune ye. Tîmarxaneya dînan jî bawerim wiha ye. Helbestvan vebêj diqêre û dibêje mala me bûye tîmarxane, yanî tu kes li hev guhdar nake, bi şêwazeke derbirînî û sêwtxwarîn vedibêje. Vebêj anatomiya malbateke qelebalixê têkçûyî berbiçav dike. Tomografiya heşê bavekî dagerker kêsandiye. Rondgena maleke rûxandî û zarokên bi destdirêjiyê çêbûne hatiye kêşandin. Tehlîl û rondgena malbateke nexweş bi şêwazeke qîrînî rastgûyên bi sewt û hewareke dilzîz, dilagirîn, dilnefretîn û dilhêrsoyîn vebêjiya ye. Em neh xwişk û birabûn. Rojekê xwişka min a mezin got. Bi şev dema bavo çû mîza xwe kir, di binê sêlmê de ez ê werî spixim stûyê wê. Hûnê jî alî min bikin, em ê tev de wî bikişînin. Arûzekirina xwestina kuştina bavî hesteke psîkoanalîtîk e. Çima mirov bixwaze bavê xwe bikuje? Sedemên wê çi ne? Divê em analîz bikin. Vebêj di vê rastiya xwe de plansaziya bavkuştinê dike. Helbet li gor risteyên hatine nivîsandin, sedema bavkuştinê berjewendiya bav e. Nêrbûn, dagerkerî û mêtingeriya wî ya li hember hevsera wî û malbatê ye. Sedemên berbiçav di helbestê de evîn. Lêbelê qinê kuştina bavî de tim arezûkirina bavî raketiye. Ev rastiyeke gerdûnî ye. Li gor kes û civakan naguhere. Ev heqîqet û rastî jî ji monotolojiyê neqlê psikolojî bûye. Li gor vê heqîqetê û teoriyê kes dixwazin tê kevin dewsa dêya xwe. Law dixwazin tê kevin dewsa bavên xwe. Çimkî teoriyên komleksên gerdûnî ne. Navên kompleksên me jî elektra bo keçan û oîdîpus bo lawan e. Mala me bibû hir mala dînan. Hemû ristê ji rûpela 20-31 ve hatine vegirtin. Dema em li vê hevoka xwe ya dawîn dinêrin, vebêj ta bi derzî vekiriye. Belê mala xwe dişibîne mala dînan. Monologa vebêj monologeke rastgoyî ne. Her tişt bi eşkere hatiye vegotin. Helbet helbestên wekî vê helbestê bi baldar jî hebûn. Mînak helbesta li ser lehenga mezin Leyla hatiye nivîsandin. Bêguman helbesteke dîrokî û hêja ye. Leyla lehengeke çivakî ye. Temsîla hebûna miletekî ye. Temsîla jinên serhildêrin. Temsîla dijber derketina mêtinger û dagerkeran e. Her wiha helbesta ku li ser rewşenbirên Kurd apê Musa hatiye nivîsîn jî helbesteke tarîxî û hebûnî ye. Helbesta bibîrxistin û bîranînê ye. Helbestên li ser lehenga mezin Leyla û ronakbirê mezin apê Musa helbestên tarîxa hafizaya Kurdan e. Nûkirin tezekirina hafizayeke tarîxî ye, tarîxa serhilderî ye. Helbet helbestên têgeha mewsîma payîzê hatibûn nivîsandin jî helbestên romantîkeke ji rihê serhilderiyê zayî ye û nizil ye. Di her helbestên me de hêrs û serhilderî û serîrakirin serdest bûn hebûn.
دکارم ببیجم ده همو هلبستان ده رحکی سرهلدری هاتبون تشکرن. لبالی من خواست بیتر لسر هلبستا نه چیروکم نه جی هلبست بسکنم چمکی اتمسفر نفران و آبیتکان دوی هلبست ده و شرط بو. هلبسته که پسیکوانالیستیکه، هلبسته که نپیک هاتنیه، هلبسته که رسر هلدره، هلبستا لخواه مکر هاتنیه، هلبستا هبونین جین راستقینه. هاتنه جین، هاتنه بلیف کرن، هلبستین لسر لهنگا مزن لیلا و رونقبری مزن آپی موسا هلبستین تاریخ حافظای کردانه نکرن و تذکرن حافظه که تاریخیه تاریخ سرهلدریه. هلبستین تیگه موسیما پاییزی هاتبون نویساندن جی هلبستین رومانتیکه که جرحی سرهلدری زاییه و نزلیه. ده هر هلبستین مده هرس سرهلدری و سری راگرن سردس بون هبون. دکارم ببیجم ده همو هلبستان ده روحکی سرهلدری هاتبون تشکرن. لبالی من خواست بیتر لسر هلبستان نه چیروکم نه جی هلبست بسکنم چمکی اتمسفر نفران او آبیتکان دوی هلبست ده و شرط بو. هلبسته که پسیکوانالیتیکه، هلبسته که نپیک هاتنیه، هلبسته که ره سرهلدره، هلبستا لسر خواه مکر هاتنیه، هلبستا هبونین و جینین راستقینه. هاتنه جین، هاتنه بلیو کرن، مفتیا در حش فلتیه، در حش تازی بیه، هر تشت اشکره او برپچاو بیه. بندسپونا جنه آ دوجارو هاتیه تشکرن. بندستیا جنه آ لهمبر میر او میتنگریه یه. لومات بجم جن دوجارا بندستن درونی اتمسفر هلبستان او تشکرنا وان جبر هما نویسکار آ بناوی بریکنن ایلگال چتره. جوی بر همه سرکتی تره نویسکار بینوسا خواه پیشتدر بریه. گلک هستن تینو تجه هاتنه تشکرن. سردستیا هستن توش این لهمبر باوی هلبست تیرتر کریه. هستا نفرت جه هستا حس کرنه درستره. دوستیف کی هوانته نابیجه هستا نفرت جه هستا حس کرنه باورترینه.